Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana herba Yermûkê çêbiye di zemanê Hezretî Ebûbekirê Sidîq wextê ku Hezretî Ebûbekirê Sidîq xelîfe ev herb ew çax çêbiye di meha Ağustosê de ku meha engerm e û li topraxê Sûriyeyê de li wê derê herb çêbiye. Di ara Müslüman û Bîzansiya de çêbiye. Eskerê Bîzans 3-4 qat li ê Müslümana zêdetir in. Hespê wan, şûrê wan, tîrê wan bi her awayî ji wan zêdetir in. Îca Harîs birîndar bûye, nava birîndara de ye. Tabii Hezretî Huzeyfe piştî herbê ew behs dike. Dibe el kurê apê xwe Harîs geriyam, nava birîndara de ye way. Îdî ketiye ti cîkî ku şûr lê neketine nemaye, birîn tê de pir in. Avê dibe dixwest, avê. Damlekî av kelekela germa havînê, dibe min ta meterê xwe derxist ku ez ê av bînim bidim devê Hezretî Harîs. Dibe yekî gazî kir got ji bo Xwedê av, dilopekî av. Dibe Harîs devê xwe girt. Min kir nekir dibe devî ve nebû, dibe îşaret kir ji min re got here ez avê naxwim got here. Nefesa paşî ye. Dibe ez wî dengî min taqîb kir ez çûm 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 ku ev Îkrîme ye. Îkrîme kî ye? Îkrîme kurê Ebû Cehîl e. Îkrîme kurê Ebû Cehîl zemanekî li qarşî Hezretî Resulullah herb dikir. Îro jî Xwedê gava hîdayet bike li alî Hezretî Resulullah Müslüman bi kafira re şer dikir. Birîndar bûye. Dilopek av dixwaze, dilopek av. Îndî son nefesa wî ye. Dibe ez çûm ba Îkrîme min meterê xwe derxist tam ku ez ê avê bidim devê Îkrîme dibe yekî gazî kir got ji bo riza Xwedê av. Dibe min got ev sewa av heye ez dilopkê bidim Îkrîme ez ê herim bidim wî yê dijî dibe Îkrîme devê xwe girt ji min re îşaret kir got dibe min kir nekir devê Îkrîme venebû. Dibe ez rabûm çûm ba êdinê ku Îyaş bîn Ebû Rabîa ye. Birîndar bûye, perçe perçe bûye, şûrê berê pir tûj bûn, bi şûra şer dikirin. Wesle ji canê wan dibûn, milê wan jê dibûn, serê wan jê dibûn, piyê wan jê dibûn, zikê wan qul dibûn. Hingî nefesa paşê ye. Dibe ez ecele ecele bazdam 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 dibim ku ez bigîn me qene ji bo Xwedê ez avê bidim viya dibe ez çim ku wa kelîma paşî dibêje dibe ya Rebbî ya îlahî di riza te de me şer kir ji bo te ji bo navê te ji bo Hezretî Muhammed Mustafa me li qarşî kafira şer kir ava tu dibînî ya Rebbî em ketine ya Rebbî tu rutba şehîdiyê bidî me û ya Rebbî tu gunahê me efû bikî. Divê min dî xeber de divê ez jî biazizim got belkî ema damlekî av ez bidimê. Divê heta ez çûm balê ez çûm balê ku got eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah û teslîm. Teslîm bû dibê ez bazdam ez bazdam bazdam min got ginî gidî ez avê bidim Îkrîme xene be bira Îkrîme dilopkî av bixwe. Dibe ez heta hatim ba Îkrîme ku Îkrîme jî rihê xwe teslîm kir. Dibe min got gidî ez bazim ez bigihîjim kurê apê xwe Harîs belkî ez ema dilopeke av bidim wî qene ev miraq bi min nemine dibe ez heta çûm ba kurê apê xwe Harîs ew ji wa rihê xwe teslîm kiriye şehîd bûye. Îca gelê Müslümana sehabî wiha bûn. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê sehabiyê min weka stêrkane weka stêrkê asîmanane dibê û kîjanî taqîb kin ve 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 rêya xwe da. Çünkü sehabî ji di rêya Resulullah aleyhissalatu vesselam de diçûn. Îca îca gelê temaşevana evana çima gihîştin vê mertebê? Evana yek di rêya heq de mücadele kirin. Li keleka Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam êdî diya di nefesa paşî de birayê xwe Müslüman anîn bîra xwe, birayê xwe Müslüman tercîh kirin. Xwe tercîh nekirin. Ne ku avê bide min, avê ku bide wî. Niha em di meha Remezanê de ne, mehaka mubarek e, mehaka deh roj ewil rehmet e, deh roj ortê mexfîret e, deh roj paşê jî xelasiya ji agirê cehenemê ye. Înşallah em tobe bikin di rêya Xweda de. Îca dibê binê Îkrîme kurê Ebû Cehîl bû. Ebû Cehîl çû kurê çû cehenemê, Îkrîme çû cennetê di rêya Xweda de şehîd bû. Hanê dînê İslamê ku meriv dinêre heta Resulullah aleyhisselatü vesselam dibêje kî eger ku cînarê meriv birçî be ew kesê ku cînarî birçî be viya tê rast tê raz ew necme dibe. Binê vana cînarê xwe dişince kirin. Ew jî birîndar bû, ê di jî birîndar bûn. Dilopkî av ji wan re lazim bû, wê dilopa avê jî dan cînarê xwe. Got ji me ne lazim e mesela. Devê xwe weka ewkê bava kilît kirin ku av neçe xwarê mesela. Ku meriv li Xwedayê Teala dinêre, Xwedayê Teala dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbune. Hetanî tiştê ku di dilê we de şîrîn in hûn wî di riya Xweda de nedin îmana ji dil e. Binê di dilê wan de ew dilopa avê şîrîn bû wî jî ji bona riza Xweda dan dan hevalê xwe. Nebû nisîbê yekî ji ew dilopa avê. Wî ji wî re îkram kir, wî ji wî re îkram kir, ev ya hat got bikijim bikijim nebû nisîbê yekî jî. Her sê jî çûn cennetê, her sê jî şehîd bûn. Yanî temaşevana meheka pîroz e. Min serî de viya got belkî parî çi aciqlî bû ama ama umûd tê de heye. Vê meha Remezanê em li yetîma bigerin. Vê meha Remezanê em li feqîra bigerin. Vê meha Remezanê em li cînarê xwe binêrin ka duruma wî çi ye. Vê meha Remezanê em li öğrenciya bigerin, öğrenciyê ku üniversite dixwînin, ê ku perîşan in, ê ku malê wan, bavê wan, diyê wan feqîr in, em tiştekî bi wan re yardim bikin. Çi dilê me de şîrîn e, pere dilê me de şîrîn e. Em vê meha Remezanê tiştekî pere bidin xelkê. Yaxud em hinek însanê heqeten ku feqîr in, em her mala wan bibinê çi ji wan re lazim be li gorî îmkanê xwe em ji wan re bikirin. Wellahî belkî em jî bigihîjin dereca wan sehabiyan. Em negihîjin dereca wan jî em ê li dû wan herin, di rêya xwe de darin. Tenê rojî em bi birçîbûnê, tîbûnê negirin. Vê meha mubarek em guhê xwe ji fesadiyê bigirin. Em çavê xwe ji tiştê xerab bigirin, nezera heram em bigirin. Em devê xwe ji xerabiyê bigirin. Em bi guhê xwe Quranê guhdarî bikin, em weaza guhdarî bikin, em tiştê baş guhdarî bikin. Em bi çavê xwe li tiştê baş binêrin, li Quranê binêrin. Quranê bixwînin. Em bi devê xwe fesadî, gelacî nekin. Xelqê bera hev nedin. Bi devê xwe vê meha mubarek em viran nekin. Îftira navên stî xelqê. Em bi devê xwe çi bikin? Em bi devê xwe em Quranê bixwînin. Em bi devê xwe La ilahe illallah bêjin. Em bi devê xwe Subhanallah bêjin. Elhamdülillah bêjin. Em pir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah bêjin. Em nizanin em ê kingê bimirin. Meha Remezanê meha meheka mubarek e. Yanî vê mehê em boş derbas nekin. 11 meh li alîkî ye, vê mehê li alîkî ye. Em vê mehê de boş derbas nekin gelî Müslümana, gelî bawermenda, wellahî em gune ne. Wellahî Xwedê li me û maniya ye, maniya yanî yanî bi tiştekî piçûk belkî me efû bike, bi xêrekî piçûk belkî me efû bike. Viya jî em ji bîr nekin gelek însan rojî digirin tenê tî û birçî dimînin, tî û birçî dimînin. Çunkî rojiya wan ti feydekî nada wan. Ya ji bûna Xwedê madem ku em rojî digirin bira rojiya me feyde bide me, em li rojê berê binêrin, em li heta sehabiya binêrin, em li heta bavê xwe, kalê xwe, pîra xwe, xatiya xwe, metika xwe binêrin ku çi kirine yanî. Meriv cekî hez ke meriv di riya wî de diçe. Wellahî çûnina cennetê ne pir zehmet e. Yanî meriv îro li sinavê dinyayê dinêre mesela sinava unîversîtê nêzî 4 milyon însan 4 milyon însan dikeve sinavê tu dinêrî kurik dixebite dixebite. Dibe yek emîn. Dibe ê didiya, dibe ê sisiya, dibe ê sedî, ê hezarî, ê 5000, ê 10,000. 4 milyon û dibe 10,000 mesela. Çima xebitiye? Wellahî ku em jî di rêya Xwedê de herin, em jî bixebitin. Xweda li ber me û manî kî ye. Wellahî em ê cenetê kar bikin. Ne hewqa zehmet e cenete. Em tev umûda cenetê bin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.